Min ew cigara terk kire, min îstiraheta kire, şevê nûm nedikoxim, min pake jî nedikêşam, bes çûtin. Îca çûna. Bo me behsê hêlana cigarekêşana xwe diket. Welay bênavê xwe tel digo xaniyekî jaba bênavê tatê re hende ko be xemoye, kar be xweşiyê ye. Ku nêzîkî sîh salan dest jê berdayî, piştî ku li vî gundî binecih bûyî. Hacî Bekir, yek ji daneemrên gundê Dirîn Şêx e li Akrê. Wek kulturê bav û bapîran li gundê wan cigarekêş tê de nîne. Bo siheta xwe min hêla siheta min pê xweştir bî. Pîrejnî jî her cigare dikêşan. Bes kim kime dikêşan wekî min nedikêşan. Noke wekî pîrejin îdî noke ew cawes nû ez jî cawes nûm. Bes ki bêhna cigare hate min Borke ez pê têk çim. Xwe turbêlê da ez dibî me hewlê xwe bira cigara nekêşin. Xwedê em cigara pê têk çim. Heta noke ew çend sal e teqrîben 40 e gundê me dirust bî. Kesê ev haletê mirinê bi cigarê nebiye. Xelkê gundî Tanoke tûşî nexweşiyên girêdayî bi cigarekêşanê nebûyne. Wek ew dibêjin xelkê wan gelek disaxlem in û wan nevêtin nêzîk bibin. Nûke tu bê mala me tebilka cigara niye denî. Me ge çerx bû tebaxê nebît me çerx niye. Nûke zil agirê tê me me agir niye. Cigarkêş nîne me agir ali niye. Ewa min ya seyarê a tê ra niye ya çavmaqê. Em cigara nûkêsî. Gundê Dirînşêx li 80 mal û 400 kesan pêk dihêt. Zorbeya xelkê gundî genc in. Wan nevêtin vê rêçkeya bav û bapîran bişkênin. Gundî jî em bêjinê em heflnake kel cigara kêşî. Ne bavê me ne bapîrê me xwe cihêlê me jek cigara nakêşin. Em heflnake çi tê de bête gund e cigara bikêşî. Erê wala. Erê xwedê bav û bapîrayê li bû me may. Erê wala. Em vekî bêjin 400 neferîn kel cigara nakêşît. Tu nûke nav gundê xirê ku gerê tu kesê nabî ku yek cigara bikêşît. Xelkê gundî bi dostên jîngehê dihêne naskirin û gundê xwe pakiş ragirtiye. Gihiştiye wî radeyê ji ber nekêşana cigareyan gelek caran wan agir di malên xwe de nîne û tanoke kêmtirîn haletên agirberbûnê bi germ û zevên wan hebûne ji ber nekêşana cigareyan. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.